Hêja, temaşevanên hêja û birêz em careke din bi we re ne bi xelekeke nû ji bernameya Jîngeha Me li ser ekranê Rojava TV. Xeleka îro taybet e ji bo Roja Jîngehî ya Cîhanî ye. Her sal pêncê Yonyo yan em jî bi kurd dibêjin pêncê Pûşberê yanî pêncê Hezîranê em jî vê rojê li dar dixin bi şahî. Em wek zanin ev roj di sala 1973 de ji aliyê Netewên Yekbûyî de ji Umam Mutehide bûye rojeke fermî. Her cîhan wê rojê şahiya xwe li dar dixin. Beşdarbûna 155 dewletên cîhanî beşdarî vê ahengê û vê şahiyê dibin. Gelek pirs û gelek tişt hene em ê bi mêvanê xwe re şîrove bikin. Berê em niha bi xêr hatina mêvanan dikin Brahîm Es'ed Hevserokê Desteya Jîngehê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê, Guwîn Mihemed Hevserokê Desteya Jîngehê li Kantona Cezîrê û Birêz Mihemed Ehmê ew jî Hevserokê Desteya Jîngehê li Kantona Cezîrê. Hûn tev di bi xêrê hatine, ser çavar hatine mamoste. Mamoste Brahîm ji xwe îro roja cîhanî ye a jîngehê pêncê Hezîranê pêncê Pûşber ku kurmancîn. Hûn karin bi giştî şîrove bikin bê ev roj wateya wê tê çi watê tê. Belê. Di destpêkê de silav û rêz ji we re ji temaşevanê hêja re. Berê em vê roja jîngehê ya cîhanî em li hemû çalakvan, Akademîsyanê xwedî derketina li jîngehê pîroz dikin. Li hemê kesayetên ê ku kar û xebatê xwe ji bo pakkirin û xwedî derketina li xwezaya duyemîn yan em bêjin jîngeha me, em vê roja anê li wan pîroz dikin. Rastî ev roja anê wekî rojekî taybet ya jîngehê ya cîhanê yanî ji wê şahiyê bêtir yan em bêjin Wateya ku di vê rojê de mero bigire dest, wateyekî ku di nava civaka de, di nava çalakvanên ekolojîk de maneya ku xwedîderketina li jîngeh û bîranîna wekî em bêjin bîranîna ku li ser jîngehê û êş û azarên ku bi ser jîngehê de anî qasî ku em vê rojê em bi bi şahî û xweşî jî ku em vê rojê wilo pîroz dikin bi çalakiyên cûr bi cûr ku em bêjin çalakvanên ku hene. Vê roja hanê bi xebatên xwedîderketina li jîngehê pîroz bikin. Cê bêtir rastî mero cana êş û azarê wê dibînin. Go jîngeh di yanê bêjin mala me yî sereke yan go zirara go lê hatî kirin dayika me yî sereke go me wekî civak em bêjin bandor û zirar û êşa go li ser wê kiriye. Ev roja hanê Em wê tînî bîra me, me çiqas e yanî ew zehmetî û êşên ku bi ser wê de hatiye, yanî berhemên ji çalakiyên mirova, çalakiyên ji nava civaka mirova ku derketiye, berhemên yan em bêjin qirêja ku derketiye ku bandorekî wilqaskî li ser jîngehê hatiye kirin, felaketên giya em bêjin asta ku felaketên cîhanî çêbûne, felaketên xwezayî ku hatine çêkirin. Em vê rojê di vana gişa rastî em em dibînin yanî em di vê rojê di wilo van gişa tînin bîra xwe. Lewra jî em ji bo vê rojê ku em bînin bîra xwe em carekê di nava civakê de hişyarbûnekê bidin çêkirin. Roja jîngehê ya cîhanê em bi wê êş û azarê darekê hîs bikin, qirêjiya ku di nava em bêjin deryayekê de yan em bêjin bendavekê de ku çawa ew qirêjiya anê li zindiyên ku di wê dekê de jiyan dikin, êş û azarekî ku li wan dike. Giştî zindiyên ku hene, keskayiya ku hene, guhertin û veguhertina ku li ser avhewayiya me çêbûye, çawa kêmbûna baranê bi bilindkirina pileya pileya germê ku em binerin li ser dinyayê hatine çêkirin. Hişmendiya qirkirinê a ku di şer di şera de hatî çêkirin, dûrbûna mirova ji wê xwezaya xwe yî civakbûnê di heman demê de xwezaya yekê a ku ku min got dayika dayika me yî, tunekirina vê dayikê vê malê, tunekirina civakê yî û tunekirina mirova yî. Lewra jî em di vê rojê de vana gişa tînin bîra xwe de. Wekî Bakur Rojhilatê Sûriyê jî em vê rojê bi hinekî çalakiyê rêze çalakiya li ser asta cûr bi cûr kantonê xwe û cûr bi cûr çalakiyên me jî. Tê li darxistin. Em karîbin vê rojê carekê din ez bêjim bîr bînin. Bîranînê êş qasî ku em bêjin bîranînên şahiyê ku em jiyan bikin. Yanî em karin bêjin wateya vê rojê ji bo çalakvanên ekolojî wateyekî bi êş e û di heman demê de wateya ku mirov bîr bîne di civakê de ku xwedî li jîngeha xwe, derdora xwe û zindî û çalakiyên ku em bêjin vê xwezaya me geş bike, pak bike, paqij bike, lê vegere û û em di vê serdemekê wilo jiyan dikin ku em bêjin aramiyekî a xwezayî pêwîst e rastî jî em em vegerin wê aramiya xwezayî ku ku felaketên ku nava nava civakê çêdibe encamên ku felaketa di xwezaya yekê de cîngeha me de hatine çêkirin. Ji xwe me di destpêka pêşgotina xwe jî digot me got ji aliyê Neteweyên Yekbûyî di Umam Mutehîde jî bûye rojek fermî sala 1972 wek dibêjin destpê kirin lê sala 1973 de kirin fermî. Ji xwe em karin mikrofonê bidin mamoste Gwîn ka wek roja jîngehî giştî ka hûn çi dibêjin wek hevseroka desteya kantona Cezîra Jîngehî. Destpêkê ji xwe min spasiya we dikim ku em bûn mêvanê we îro. Em kêfxweş in. Kêfxweş in ku rojekî wilo giring jî em îro bûn mêvanê we. Rastî ji bo jîngehê ez gelekî zêde nakim heval Brahîm jî baş anî ser ziman. Yanî me tiştê em dixwazin bibînin ku îro mijarê me ku roja cîhanê a jîngehê bûye mijarê her kesî, her kes tevlî bûye. Yanî berê ez bêjim ewqasî em rast bêjin em wiqa tevlî nedibûn, ewqasî me pê me şahî li dar nedixistin. Rojek wilo derbas dibû lê îro her kes bendî wê rojê rojekî normal bû. Îro îro her kes bendî wê rojê ji bo çalakiyê dên çawa ewqas tade xwarî xwezaya me got çawa karibin bibin bersiv ji bo wê ji bo bin parastina wê nabikin. Rastî îro em kêfxweş in ku em giyan vê astê yanî. Belê. Nizanim Mamoste Mihemed Ehmê ew jî hevserokê desteya jîngehê li kantona Cezîrê ye. Mamoste Mihemed ji xwe berî te jî her du hevala got û li ser baş jîngehê. Şirovekirina te jê re û tevlî hevala te tiştên kêm hebin wana gotibin tu zêde bike. Ji xwe dîsa em spasiya we dikin ser vê vexwendina han ji bo tevlîbûna vê bernameyê. Bi rastî rojek pir giring e roja jîngehê a cîhanî ji ber ku wek heval anî ser ziman ji xwezaya yekem de heta niha jî ku çawa însan û hemû biyolojiya ku hatiye avakirin û pêş ketiye bi jiyanê re çawa niha jî zerara dibîne û tehdaya ser jîngehê çawa bandoreke lîze ku ewqasek guhertin ji axê, ji avê, ji hewayê hatine kirin, ji tehdaya însan, ji tevlîbûna ne baş a qirêj û a şaş a ku dihêle ev xweza paş vekeve. Em dikarin bêjin roja jîngehê a cîhanî wek bîranînek e ku her kes wek hişyariyeke em dikarin bidin naskirin ku her kes tê de li xwe vegere careke din. Ji xwe ez dixwazim veya bêjim her roj divê rojê jîngehê bin. Divê her roj rojê jîngehê bin. Lê ev roj taybet wek hevala anî ser ziman jî em tê de bidin diyarkirin çiqasî zerer hatiye ser jîngehê. Ji ber ku em behsa başiya bikin başiyê vê rojê ev e. Ji ber ku tehdayî li ser jîngehê hatiye kirin. Em dixwazin êdî bibe hişyariyek, rojek bîranînê ku êdî em perwerda xwe xurtir bikin li ser wî esasî em jîngeha xwe li pêş xin, her kes ji xwe dest pê bike ku jîngeha xwe ava bike ji malbata xwe, ji mala xwe, ji derdora xwe, ji taxa xwe, di nava bajar û ji dervî bajar her kes lê xwedî derdikeve, ew jî wek şoreşekê divê bê diyarkirin. Şoreşa me jî lingê nî sereke jîngeh e. Fikrê û pradîgma a li ser ava bûye lingê wê nî sereke jîngeh e. Divê em li xwe vegerin û li jîngeha xwe vegerin û em şoreşa jîngehî dest pê bikin. Ji ber ku şoreşa me bi ser nakeve ta ku şoreşa jîngehî jî bi ser nekeve. Her kes berpirsyar e çi şervan bin, çi sivîl bin, çi karmend bin û çi kesê ku di vê jiyanê de ye, di vê cîhanê de ye xwe berpirsyar e li hemberî û li pêşiya vê xwezayê ku êdî tişkî li pêş xe ku bihêle pêşeroja nifşê me ava bibe. Ji ber ku her kes berpirsyartiya nifşê li dû xwe radike ser milê xwe ku vê jîngehê jêr biparêze ku jiyan berdewam be. Dema ku jîngeh nemîne ji xwe jiyan namîne. Giringiya vê rojê ev e û em jî niha bi bîr tînin vê xeleka giring lê li ser rûyê erdê jî çalakiyên me berdewam in. Ji bo vê rojê jî em çalakîna li dar dixin. Em dibînin niha çiqasî guhertina rewşa hewayê çêbûye û bandorayê. pir hatî li ser rûyê erdê derdikeve pêş. Em vê ez dibêjim bawer im ê di xeleka xwe jî bînin ser ziman. Giringiya roja jîngehê ev e, di bîranînê de, di hişyariyê de. Ji xwe mamoste û hersiya jî û dibêjî we mafê dayê lê hûn zanin rewşa îsal îsal rewşa îsal tedî baran tune bû pir xerab û heta yanî va hîn em di destpêkekî pûşberê de ne germik ne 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 dirist bi rastî kaca em li ku heta meha niha û daha û kaca heta gelo tamam niha çar û manî ji roja jîngehî de ji roja wek dibêje yom alemî lilbîe hûn wek desteya jîngehê a bakur jî û a cezîrê jî em dixwazin em vê hinekî hûn binirxînin ji me re niha we çi hazirtî ji roja Pêncê mehêr kiriye. Nizam kî ji we dixwaze bersivê bide kerem ke mikrofon destê we de ye. Ji xwe me anî ser ziman giringiya vê rojê di warê hişyardiyê de û warê perwerdeyê de em bêtir didin pêş. Rast e çalakiyên me yên jîngehî wek Desteya Jîngehê li Cizîrê taybet em bînin ser ziman berdewam in û nadin sekinandin. Ji ber ku pirsgirêkê ku li pêşa me derdikevin êdî nahêlin em ti rojê rawestin. Wekî din jî çalakiyên me jî zêdebûna keskayê jî de berdewam in. Niha di vê rojê de em bêtir di milê hişmendiyê de û di milê hişyarkirina xeteriya rewşa jîngehê a ku em gihane ana. Rast e, hin çalakiyên me ser wê erdê hene. Em dixwazin di vê rojê çi çalakvanên jîngehî hebin em wan vehewînin. Em li ser maseyekê rûnînin em dîsa van pirsgirêka bi hev re nîqaş bikin, bidin û bistînin. Em civakê di nava civakê jî di niha wek Desteya Jîngehê li Cizîrê jî çalakiyên me hene ku êdî civak jî vê rojê giringiya wê nas bike û li pêş xin jî ku karekê hevbeş giringiya yê çiqasê heye di nava saziyan de ê di Rêveberiya Xweser de û çi saziyên sivîl jî û çi civak bi xwe jî ji xwe em ji komînê dest pê dikin. Niha tensîqa me û têkiliyê me bi komînan re di va çalakiya de çi komîna girêdayî çalakiyê be em tensîqê pê dikin ser asta giştî jî. Em veya didin pêş di roja jîngehê a cîhanî de wek çalakiyên sereke. Wekî din çalakiyên me desteyê berdewam in, nadin sekinandin û em jî dixwazin veya bêjin me derfet jî bike. Ew xwe kesî din dixwaze tiştekî zêde bike kerem bike mamoste Gwîn. Spas. Ez dixwazim bêjim yanî mamoste got yanî bêtir ku ji aliyê em bêjin Navnetewî çawa em bêjin îsal çi mijar e wê ser çi biştexilin ji bo plastîk ya jî mijarekî ew diyar dikin jê bêtir em dixwazin em di nav gelê xwe de em tiştekî xwezayî çêkin ku civaka me çi jê kêm e em wê bikin civaka me çi tê xwestin em wê bikin. Ji bo wê me xwest em wê rengê ê ku em bêjin em semînerekê çêkin yanî çêkin ya jî em nedwakê çêkin her kes kom bibe her kes biaxive na em wek ana em bêjin rûniştinekî wilo be Em şîretekê bikin gê ew şîret bigê ya jî em kesek karibe wê rojê de raji kaxetekê, darekê biçîne, çi civaka xwe bike wê bandorê bike bêtir. Di aliyê hişmendiyê de ji xwe em bêjin ev desteya me a jîngehê li kîja kantonê be erkek wê nayê di aliyê hişmendiyê de timî berdewam e. Lê me xwest di vê rojê de em tiştekî em bi gel re bikin. Ji bo wê ez naxwazim yanî ana dema pêş di çar pênc rojê din jî ji xwe me bikin. Me xwest em li taxna em tiştekî bikin ku gel bi xwe em bi hev re bikin. Ev bûye. Em ê bikin. Em ê va yarê xistina wê kirî lê hîna em ê bikin. Yanî em bi hevdû re em çawa paqij bikin, çawa em dara bidin. Tevlî ku piçkî ana bûyî dereng rastî lê het ku mero lê miqate bijî wê çê bibe. Me xwest em bi xelkê re vê tiştî çêkin. Bera bi bi çandikê yanî. Ew berî çend roja, berî sê roja ez dibêjim min li ser ekranê dît. Xortek ji derve hatî û çawa ew ew dara datînî û yanî bi rastî min bala xwe dayê heta ez bi xwe jî di wê kolanî min li wa dinerî heta milet bi xwe mutefail bû pê re dar datanî û ê paqij dikir û ê ku dora ê digirte navaya tiştekî bi rastî ev çand li cem me milet çê bibû gelekî baş be. Rast e yanî ew ya hezkirin e hezkirina wî em spasiya wî dikin yanî ji bo vê ji bo wek dibêje cê ku em lê ne em çi bikin Gava xwezayî derkeve xweştir be. Yanî tenê yek kesek hatiye çend dar çandine, ew kombûnik çêkiriye ew qas balkêş e. Yanî her derê jî behs dikin. Em kêfxweş in bi projeyê wilo ya jî kesên ku kedê didin ji bo vî mijarê. Ev xwe ev xwe proje wek wek niha xeleka îro mamoste di xelekê ji wa û siya de dawî nabe jîngeh fire yê û rûbarê wê jî fire ne yanî baş e. Lê em çi qasî hişyar bin û em li ser bisekinin û em pan kin baş e. Lê min dixwest tiştekî ez bêjim min dixwest Em di di riya ku bêtirî xwe di riya komînar ya jî di riya saziyarê li gundê xwe, li bajarê xwe, li bajarokê xwe, li van deran komî bêtir bi rola xwe bilîzê. Û mirov her pêncî pûşberê yan jî her pêncî hizêranê mirov bigota ka te di vê salê de encamê jîngehê te çi kiriye. Wê awaya wê pir baş baya. Nizanim mamoste Ibrahîm tu dixwazî tiştekî zêde bike kerem kir. Belê yanî tiştê ku hevala got ez dixwazim hinekî serasta Bakur Rojhilatê Sûriyê jî bidim xuyanîkirin. Yanî ji bo roja pêncê Hizêranê Rêze rêze çalakiyekî wekî hevala da xuyanêkirin. Yanî armanc ji van çalakiyan belkî wekî hevala da xuyanêkirin ji wê rengê klasîkî û dûbarekirin ku hinek çalakî tê kirin. Her çiqasî ku meselen ew em dixwazin ji wî nemetê han jî derkevin li gorî xweseriya xwe yan em bêjin li gorî taybetmendiyên civaka xwe li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê em em karîbin Armanc ew e em wekî wekî mejiyên îkolojî bidin çêkirin. Yanî wekî çand û mejiyekî îkolojî di nava civaka me de bê çandin. Yanî her çiqasî vê rojê jî erê roja cîhanê wek yekîtiyên yanî welatên yekbûyî ku em bêjin ev roj diyar kirine jî û her salê mijarekê dikin rojeva xwe de jî em jî li gorî yanî em bêjin pêwistiyên civaka me xwezaya me yî a ku jê jê kêm Çi yê zirarên ku li ser jîngeha me tê me ro bike rojev. Lewra jî em vê rojê meselen hinek gelek çalakvan yan em bêjin kesayet, takekes in, ferdên nava civakê de ji kolanê xwe, ji komîna xwe, ji deverekê dixwaze keskayiya xwe şîn bike, geş bike. Her yek li gorî derfetên xwe û derfetên me yî kêmî ê ku hene yan pêwîstiya me yî ekolojiyê a sereke hebe ku bike kar û xebatê xwe di vê dekê dike. Lewra jî em vê dekê dibêjin yanî Çalak çalakvan bin, komele bin, saziyên civaka sivîl bin her wekî din em karî bikin wilo mejiyekî rêxistinkirî ku ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê ji xwe yek armancê lê em wê yek armancê karî bin bikin di min rêxistinekê em pirekê yani em bêjin rast tewecihekî me yî ku arasteyekî me yî hebe ku em giş bi hev re karî bi ji bo jîngeha xwe ji bo civaka xwe em kar û xebatekî di vî aliyên hanê de Em karîbin bê jî bivê bi giştî wekî te da xuyanêkirin hemû rûbar bi hev re çemekî didin çêkirin. Em jî karî bi di alî jîngehê de li ser asta Bakur û ser asta her her kantonekî me ku çalakvanên hene, hizkirên ekolojiyê hebin, komeleyên ekolojîst, civaka sivîl ku hebin ku kar û xebatên xwe yê ku di vî alî de hebin em wan destek dikin. Lê em têkin nava rêxistinê û em karî bi bi hev re Em wê keda xwe û xebatê xwe bikin yek dest, bi destekî bi hêz, ne belakirî. Ji bo neyên belakirin û ked ked li erdê bikevin a û taybet jî em bêjin ji bo xwedîderketina li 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 berhemên şoreşê ku em bêjin kedekî û zehmetiyekî û qelenekî pir giran ji bo xwedîderketina li xaka xwe û li welatê xwe derketine. Me ev qas ke hatî dayîn ji bo dilsoziya bi wan re û carekê din em karîbin vî welatî vegerin wê xwezaya xwe û rastiya ku tê di jiyan dike, em hev rê gavekî wilo bidin avakirin. Lewra jî ev rêzeçalakiyên me yê tê çêkirin armanc bi di giştî de her cûr bi cûr Çiqasa çalakî ku tê kirin, belkî panêlek bê, belkî semînerek bê û wekî niha tevlîbûna em bêjin ragihandinê de bê, her wekî din bi desteyên me yî heyrî çalakî, armanc ew e ku em karîbin vê hişmendiya hanê di nava civaka xwe de bidin avakirin. Belê, niha ez dixwazim ez tiştekî din jî bêjim. Niha Sûrî ev 14 sal di şer de ye. Welatê Sûrî 14 salê wê di şer de ye mamoste. Gor nerîna we. Wê ev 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 jîngeha vî welatî ka wê çawa bê nirxandin yanî hela ê me li cem me ê me li cem me tiştek nebûyî wek dibêjin ne bes tev gulo jî topbaran dihatin me ji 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 qirêjbûna li derdora me dihatin topbaran dikirin xerakirin dikirin tesîr li binya tehtî jî dikirin. Niha hûn wek jîngeh wek desteya jîngehî Hey heme kantona jî yan bi heme yan ji a herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê. Hûn çawa vê rewşê dinirxînin 14 sal wê jîngeh kî ji we dixwaze kêfa wê? Ji xwe em dixwazin bên ser ziman ku rewşa şer û pevçûnê her yanî wê jîngehê li paş xe. Ji ber ku jîngeh di şer û pevçûnê tê jibîrkirin bi rastî. Û ev tişt jî me dît li ser wê erdê di 14 salê şer de li Sûriyê bi giştî. Destpêkên hêzên reş em karin bînin ser ziman em wan bi nav bikin. Êrîşê xwe ne tenê li ser însana û li ser civakê û li ser pêkhateya kirin. Êrîşê xwe li ser xwezayê jî kirin. Ji ber ku çi deverê me rêzgar dikir ji wan çeteyan me didît çiqas teadeyê li jîngehê kiribûn. Talankirina daran, qutkirina wan. Wek Efrînê? Yanî ji xwe Efrînê em karin bêjin mînaka herî balkêş jî lê em karin bêjin çiyayê Kezwana jî çawa li paş ket, deverê me yê din jî qirêja li derdora xwe dihiştin ew amûrên bi kar dianîn ji bo li pêşxistina wek dibê derfetên şerê xwe em karin bêjin ew qasî jîngeh li paş xistin li dû xwe û ji xwe em karin bêjin civak bi xwe re jî di nava şerê taybet di nava tevlîhevbûna ku civak têr derbas bû rewşên aborî zehmet, koçkirin, penaberekirin ev giştî hişt ku êdî civak bi xwe jî hişmendiya ekolojî jî em karin bên ser ziman hebkî li paş ket ji ber ku tu bike neke tu ev rewş wilqa çiqas zehmet be êdî her kes pêdiviyê jiyanê ê sereke lê em dixwazin di vir dibêjin ku jîngeh jî çiqas biparêze di çi rewşê de be mero kare biparêze ji ber ku ew jî rih in çawa mero rihê însana biparêze mero kare darekê jî biparêze di çi şert û merca de be 14 salê şer em karin ne tenê ji vir dest pê bikin yanî di him sîstema Beis a hilweşandî a ku beriya niha jî ev çanda ku hiştibû Sûriyê parçe kiribû di warê jîngehê de. Yanî her deverek ji Sûriyê hiştibû girêdayî taybet mijar nabe yanî wek em karin bêjin Cizîrê bi nav kiribû ku çawa deşta a xwarinê a Sûriyê wilo bi nav kiribû. Hiştibû hişmendiyek ava bibe ku êdî dar li vir çênabin cureyê dara tune ne lê tevî ku em zanin xwezaya Me çiqasî zengîn e, em karin ewqasê cureya lê çandiniyê bikin. Me tenê hişê xwe berê genim û her wiha ewqasê tovên din. Genim û coh û nîsk ev tiştê. Ev yek ji ewqas şerê ku li dijî me dihat kirin beriya va 14 salê şerê ser wê erdê em dixwazin veya wek dibê xelekek giring e em bînin ser ziman. Di encamê jî de êdî hişmendiyek ku êdî wek hewcedariya Bakur Rojhilatê Sûrî taybet bi deverê din jî hebe. Wek dibê her kes xwe bi xwe xwe bi rê ve bi di warê aborî de di warê ji xwe warê aborî jî geş dibe dema ku jîngeh saxlem be yanî. Çiqasî jîngeh li pêşketî be ewqas cûreyên daran, derfetan û hebe jî ev giştî hiştibû êdî bingehek çêbibe got şer jî di ewqasî jîngeha hebû jî li paş ket. Devera me zengîn bû, ewqas dar hebûn, ewqas parêzgehê xwezayî hebûn. Yani bav û kalê me behs dikirin û ji xwe em di dîrokê jî dibixwînin. Ne gundê me jî berî berî ev êrîşê Tirka û Be'siya û li ser me gundê me jî zengîn bû. Ya piştî hinek ne aramî di welat çêbû gundê me jî giş bûn kavil ew dar û ew hat weşan yani ana tindire gunda jî belkî darê wa 20 salî û 30 salî ne lê işk bûn ji netîca Ji xwe ev jî giring e yanî wa her kes ber çav e yanî her kes gundî wî em giş wek dibê ji gunda me dest pê kirî em bajarê me giş nû ne bajarê herî kevnare di Bakurrojhilatê Sûrî de belkî sed salî tune em ji xwe em zarokê van gundan e zarokê jîngeha ekolojî ne a jîngehî a ku di çanda me de bi me re mezin bûye bê ku em fêrî wê bibin di şer de salê şer de Qutkirina dara, paşketina jîngehê, amûrên qirêj, amûrên paşketî ê ku tên bikaranîn heta niha jî em karin bêjin ban encama yê heye. Ev giştî hişt ku rewşa jîngehê li paş keve. Û ji xwe ez berfireh em karin nîqaş ser vê mijarê bikin bi rastî lê ji xwe min dixwest ez vêya li beriya şoreşê jî û beriya şerê li Sûriyê derketî min dixwest ez bîm ser ziman. Ez bawer im jî hevalê min jî tiştên hene wê zêde bikin. Kerem bike. Kî ji we dixwaze tiştek li ser vê mijarê zêde bike kerem bike mamoste Gwîn. Kerem. Ez dixwazim tenê bêjim ku şer kava tê bandorê li her tiştî dike. Yanî di jîngeh ji bo me jiyan e. Wan jî xwest yanî ku jiyana me tune bikin. Em binerin yanî li her derê dixin cê ku jiyanê li cê avê dixin, cê kehrebê dixin, li cê li dibistanê me hedef digirin. Yanî ji bo zarokê xwe em çawa pêş nexin, çawa fêr nekin. Yanî nifşekî jî dixwazin tune bikin. Ji bo Dijminayî ye. Dijminatî wek te got erê. Yanî ji bo wê jî hewldanê me yanî di nava şer de jî ez bawer dikim belkî bêtir jî ji berî şer yanî çawa me ber xwe da di aliyê jîngehê de ez rastî bêjim di aliyê hişmendiyê de di aliyê kar de xebatê me nî ê jîngehî belkî bêtir pêş ket ji ber Rastî li cîhanê giştî jî xwezaye û jîngeh ber bi xerakirinê dire. Yanî ez dixwazim bêjim ku ev tedaya ku li xwezayê dibe li cîhanê giştî ana tedayê dibe. Belkî a herî kêm li welatê me dibe. Yanî me ewqas fabrîkeyê dibêje ê mezin jî li cem me tune ne. Yanî tedaya ku dibe hem a şer bû. Û hem jî ana yanî em bêjin berê gundê me te anî ser ziman gundê me xweş bûn, darê me hebûn, bexçê me hebûn. Ew şînkayî hebû û ew tehda han jî tune bû. Ev dûmana seyara tune bû, ev jenetor tune bûn. Lê ana tevlî ku em bêjin yanî belkî xelk ana Dar bêtir bûne rastî. Bes em nema zanin ji ber çi, ji ber tadeye bêtir bûye. Em nizanin bê inu dar bêtir in ya jî belkî mijûlkirina bi ekolojî a jîngehê jî bêtir e. Lê di vê rewşa han de nayê xuyakirin. Belê, Mamoste Brahîm tu dixwazî tu tiştekî bêjî yan em herin Belê, carek na din ez kirin? dixwazim hinekî bal bikişînim ser gor yanî her du mamostaya daxuyanî kirin. Rastî yanî em bêjin piştî hilweşîna rejîma Baas li Sûriyê taybet em bigirin dest, Rewşa Sûriyê em ber bi rewşekî nuh derbas bûn. Rewşekî rastî belkî ji bo tevahî Sûrî rewşekî ne ne di hesab de bû yani em bêjin guhertinekê wilo hemê hîsabat û filan tevlî hev ketin. Em jî wekî yanî em bêjin Bakurê Sûrî yan em bêjin wekî jîngehê em ketin ferqa wê di ji van şeş heft em bêjin Hilweşîna rejîma Be'es de em ketine ferqeke wê de. Ew ferq çi ye? Em bêjin di şerên ku 14 sal di nava qeyran taybet Bakur Rojhilatê Sûriyê di şerekî wilo aloz û dijwar û êrîşên van komên çeta li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî zirara ku da da her du aliya belkî a tim li ber bi çav xwezaya civakê bû, ser civakê bû, talan û qirkirin û gund û şewitandin. Lê di koka wê de jî di heman demê de li ser jîngehê bû jî, zirarekî li ser jîngehê jî dihat çêkirin. Yanî parêzgehên ku hene dihat qîrkirin. Mînak tim em Efrîn ber çavayê, çemê miçiqandina çemê Feratê ber çavayê û her wekî din êrîşên ku hene. Sedê berava bendava Tişrînê Belê, belê, berxwedana bendavê. Meha sê meha şer û ji bo ku bes hema jîngehê û xerab bikin. Ew ji xwe jî yek jî bû. Lewra ez dibêjim yanî ev qasî wê jî di heman demê de yanî kar û xebatên jîngehî, desteya jîngehî di hemû kantora de, di hemû kantonên ku heye di Bakur Rojhilatê Sûriyê rastî di nava seferberiya ku çawa li Bakur Rojhilatê Sûriyê seferberiya ji bo parastin û xwedîderketina li li civakbûna xwe di heman demê de di nava seferberiyê de bûn. Yanî milekî wan darekê diçandin, milekî din deh roja bendî wê darê ku av bidana di aliyên îkolojî her wekî din. Ez dîsa dibêjim yanî ji bo zirarên gulşer belkî mero karî bi di di salekê de çar sala de zirarên madî ê ku şer didi çêkirin mero zû wan zirara wan êşa yanî em bêjin wê birîna wan derman bike û derbas bike. Lê zirara herî bi êş û azar zirara ku di hişmendiyê û di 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 perwerdeyê de tê çêkirin. Yanî ev 14 sal yanî em bêjin rejîma Be'es beriya wê 50 salê rejîma Be'es ser Sûriyê ew çanda netewperestî, çanda perestiya ku nakokî û di nava civakê de herem li ser heremekê dê dîtin. Mînak wekî hevala da xuyanêkirin yanî herema me deşta xwetêrkirinê ji bo Sûriyê giştî bû. Îro şerekî dijwar bûye hişmendiya a Be'sîperest, netewperest yan hişmendiya ku Bakur Rojhilatê Sûriyê beşekê ji Sûriyê civaka wî zilm û zora ku li ser wî hat, bêparbûna ku li ser wî hat. Lewra mamosta yanî em karîbin vê yanî em ev hişmendiya û çanda rejîma Be'sî yan çanda netewperestiyê yan perestiyê ku hatî çandin, Em di nava civakê de ew demekî dirêj rastî jêr dibê ku em em vê çanda hanê rakin. Lewra jî li beramberî wê avakirina çandekê jî zehmetiyê wê jî heye. Em nabên mustehîl yan nikarin, zehmetiyê wê jî heye. Ew jî kedek û zehmetiyekî duqatî ku zehmetiyên ku di şoreşê de û berxwedanî û parastin duqatî wê dibîn. Di nerîna min de di vê pêvajoyekê neh di guhana em derbas dibin zehmetiyê li pêşiya me deqat e. Ji ber êdî aramî çêdibe, pirsgirêkên îkolojî bêtir derdikeve ser rûyê erdê. Kar û xebatekî berfirehtir pêwîstiya wê heye. Yanî sereke karên bingehîn ew ku em di destpêkê de çanda îkolojî bê rûniştandin, bê fêmkirin. Em karîbin veya bikin êdî em gava sereke yan Ji bo civaka ekolojî em didin avakirin. Mamoste bala min kişand tiştekî din dema axaftinê de tiştek bala min kişand. We got gelek sîmene semîner û gelek perwerde nizam çim. Niha berî şixulê ji mehekê vir de wek hûn zanin gundê Carûdiyê û gundê Dêrûna Qulinga. Ew kesin te dî ew wek dibêjî anî ê seyranê diçûn wê dekê gelek şaştî hebûn yanî bi rastî kesê çû wê dekê ew gund qirêj dikirin û tebîa wa xwezaya wa jî xweş bû. Ji xwe bûn yek ew çandik jîngehî bi rastî li cem wa heye û gelekî jî evaya tiştekî balkêş ez bi xwe roj min serdana dêrina qulinga kirin. Tiştekî pir balkêş bû baş bû jî. Nedihiştin kes derbasî ya hûn ê bên xweşik paqij kin nahêlin qirêj bibin ya ji bo hûn daran neşin yan jî em nemadînin kes derbas bi. Yani ji we re bi nisbê ji we re wek desteya jîngehî me ne wek we perwerde nedabû bes wana dîne tiştekî xweş û ev kar kirin. Hûn çawa wek desteya jîngehîn hûn lê dinerin mamoste? Mamoste Xwîner kirin. Rastî em bêjin mînaka Carûdiyê bûyî mînaka herî balkêş û a xweş. Erê berî ana jî rast e. Ji xwe karê ku em dikin di aliyê hişmendiyê de, di aliyê em bêjin çawa muxalefe dikin, çawa ji her kesî re dibêjin gelek gelek caran em çûn aliyê mizgeftê, aliyê Swêdîkê wana me paqijî bi xwe jî kiriye. Me heta tişt dan wana em kîs wana me dan wana me lapik û her tişt me day wa ji bo rajin qirêja xwe piştî ku herin. Lê rastî ewqasî encam negirt wek got çawa milet kava girabe. Yanî milet bi xwe nas kirin û ev tiştek dibe yanî heta astekê carna gemar dibû derbas dikirin tiştin hebûn yanî bêjin dar belkî jê dikirin. Lê giya astekê gotin na darê me hatin şewitandin bêhurmetî nêzîkî gundê me bûne em nema qebûl dikin û wana bi xwe sekinand. Ji xwe em wê dixwazin ku gel herêk bi xwe nas bike, girêdana wî bi erda wî çêbibe. Hemû komî ji wê komînê fêr bibin. Yanî hezkirin, hezkirin esasê her tiştî. Yanî em bêjin wana tenê ji gundê xwe hez kir, xwestin ew ew tedahan qebûl nekirin ji bo gundê xwe. Ez nabêjim bera bibin mînak her kes nehêlik xelkên din derkevin çolê, lê bera sûd bigirin ku em karin tedê nekin, em tenê herin ji xwe re em bêhna xwe derxin. Yanî ne em bêhna xwe derxin ser hesabê em bêhna xelkê biçikînin, gemarê çêkin ya bişewitînin yanî xweza e. Ji ber ev jîngeh mamoste yanî dar ne di rokê û dua çêdibe bi dehê sala heta mezin dibe. Rast e û li aliyê Carûdiyê yanî rastî gundekî gelkî balkêş bû em çûn jî ji xwe me li wê dekê hevseroka komînê dît û kesên wê dekê dîtin yanî hezkirina wan a ne yanî xwezayî ye û di aliyê perwerdê de jî yanî carna jî em timî dibêjin girêdana me bi xaka me çawa em cîkî komînal çêkin gundên komînal herêk fêde ji wî gundî bike em bêjin bexça çêkin parka çêkin bi rastî civakekî ku bi xwe gundê xwe ava kirî. Yanî digotin mînak bexçe em çê dikin em gund giş birûdnên yanî em em nîqaş kin çawa em bexçakî çêkin gi gund gijê bixwe em nema hacet bikin yanî pêdiviyê xwe yê ê jiyanê min hundir em nema herin sûkê em nema herin bajar yanî rastî em gelkî kêfxweş bûn yanî tevlî got bûyerek bi êş bû ji ber ewqas êş kişandin gelek êş kişandin heta ew gemar jî rakirin û hîn jî berdewam e lê me gelekî kêf kir ku ew bi xwe rabûn li hemberî vêna. Em jî ana hewl didin ku em ne ne bûyî rengê her kes nehêle lê em karibin sûd bigirin em li gundê din jî van tişta bikin yanî em hinek qanûn deynin hinek got çawa insan nêzîkî wê dekê bibe. Nizanim kesî din dixwaze tiştekî bêje Mamoste Mihemed? Ji xwe hevala Gewîn hanî ser ziman mijara carûdiyê û dirina qulinga bi taybet yanî ev bûn weke nimûneyekê ku çawa civak bi xwe xwe birêve dibe. û him jî karê komûnalî bi hev re dide pêş. Di encamê de giyan vê biryarê ji xwe par jî û îsal jî ji ber ku hebkî rawestandina emnî çêdibe em dibînin gel dîsa derdikeve nava va cihê seyrangeha lê em dibînin jî kesin hen jî xirabiyê dikin û kesin hen jî paqijiyê û wan devera diparêzin bi rastî em veya jî bînin ser ziman lê di encamê de ev biryara ku ji van gunda derdikeve yan ji va komîna derdikeve ne tenê belkî li vê derê Li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê giştî jî belkî Cizîrê jî himkî deverên wayî kesk kêmtir in kantonên din jî ev bûyer derkevin li pêş û em dibînin di vir de tiştê me anî ser ziman beriya niha çanda me yî ekolojî a ku em pêr mezin bûne li wan devera hîna ev çand mayê ev jî dê bêhtir baweriya me zêde dike ku êdî civaka me jî wê rojeke roja wê vegere çanda xwe yî Esas çiqas jî rewşê zehmet jî ser derbas bin wê vegere. Em dixwazin vê tecrûbeyê yan vê mînaka li van gunda derdikeve pêş em bidin naskirin û di mijarê xwe yê perwerdeyê de û ziyareta hemû deverên kesk û ê em karin bên seyrangeha jî em bidin diyarkirin û ji xwe em dixwazin veya bînin ser ziman. Me destpêkê jî digot. Jîngeh ne ne girêdayî saziyekê ya girêdayî komînekê tenê ya girêdayî ya girêdayî kesayet nayê. Jîngeh a her kesî ye. Çi kesê xwedî li jîngehê derkeve ji xwe ev rola sereke ye ku niha wek destaya jîngehê karê wê ku kesê ku xwe xwe ji bîr kiribin di vî warî de ya tadayê jîngehê dike wan bide sekinandin. Lê jîngeh a me hemiya ye. Çi kesê ku kar kir ji bo wê em pîroz dibînin û em piştgirtiya wî dikin û ev jî nivîsandiye di Sîstema me yê hundirîn jî di ku em piştgirtiya wan bikin û ev wacibê me ye û me ev piştgirtî da diyarkirin dema ku me serdana gundê Carûdiyê kir, me em çûn Swêdîkê û ji xwe hemû deverê me û çalakiyê me jî li wan dera hene. Piştgirtiya me ji wan re heye û him di milê ne tenê manewî jî di milê madî jî di ku him derfetên çandina dara em li wir zêde bikin û him jî em têkiliyan bi saziyê parastinê jî xurtir bikin û em jî êdî ro bi ro ev jî ji xwe di karê me de ye. Got çi deverê me hebe ê xwezayî jî em geş bikin ji nû ve got û di warekî din jî de çi kesê got piştgirtiya jîngehê û parastina yê dikî jî em bi em jî piştgirtiya wî bikin û fikarê me yê sereke yû me anî ser ziman çi gavek biçûk bê avêtin di warê jîngehê de pîroz e. Darek bê çandin lê xwedî derketin ew pîroz e. Ji ber vê yekê em em spasiya her kesî dikin ku li jîngeha xwe xwedî derdikeve û em bi hêvî ne ku ev çand belav bibe bêhtir. Baş e. Mamoste Brahîm tu dixwazî tiştekî di vî mijarî de zêde bike? Berê ez me behsa çanda gundên ekolojî kir yan em bêjin rastiya gundî yanî. Erê. Ber wê ji her du mînak anîn yanî. Erê yanî em bi xwe yanî wekî hevala jî da xuyanî kirin cana em di mijarê xwe de ji ber Gundên heyî ji rastiyê derketine, em dibêjin veguherîna gundên ekolojî yan em bêjin ya rastî yan rasteqîna wê gund e. Yanî rastiya gund, çanda gund em bêjin. Ji ber sîstema heyî, sîstema sermayedar çawa her tiştên ku heyî ji naveroka xwe derxistine, yek jê jî gund in. Gund in ji rastiya ji rastiya gund hatine derxistin. Gund çi jiyana gund dema bigirin dest jiyanekê xwezayî ye. Yanî ne tenê keskayî ji xwe em bêjin keskayî û lawir yan em bêjin taybet keriyên pez ev ya nîşaneya gund e. Yanî dema tu bêjî gundekî yekser dibê ev her du tişt bên bîra te keskayî û pezên yanî keriyên pez bê gund. Yanî wekî gotina kurda heyî dibê ne her kesê dibê ez û ez û ne gundê bê rez yanî yan bi şivanê bê pez û gundên bê rez ev e nîşaneya keskbûnê nîşandeya gundê dê nîşandan. Em ana dixwazin bi rengekî zanistî rastî li wan gundên xwe vegerin. Çawa dinya giştî îro em dema em dinirxînin di dinyayê giştî aneka vegerandina li gund çêdikin yanî ji dev wan meterpol û bajarên ku ji çanda xwe hatin derxistin. Ez dixwazim vê girêdanê veya çêbikim yanî meterpolên mezin, bajarên mezin çavkaniyan qirêjê ne. Çavkaniyan qirêjê çêdikin û di heman demê de xwezayê qirêj dikin yanî berhemên ku bi bi hezarên tona ku ji madeyên plastîk tên şixulandin, tên bikaranîn ku ji nava wan bajara tê derxistin. Ku wana ji zirarê wê li derdora xwe dikin, derdora wan jî gund in, derdora wan jî xwezayî, jîngeh e. Bi di encamê vê xerckirina ku tê bêserûber nizanin ku çawa çêdibe, lewra jî pirsgirêkên nexweşiyên bajara jî hene. Ev nexweşiyên ku mîna nexweşiyên civakî ku em wan nav nav dikin mîna penceşêr yan em bêjin saratanê ku evana encamên van madeyên plastîk, madeyên kîmyawî ê ku qirêj di nava civak di nava van bajarên mezin de tê derxistin bandorê dike. Lewra jî ana dinya giştî berê xwe didin sîstema bajêr û gund. Îro em jî meselen di mînakên hevala da li kantona Cezîrê, gundê Carûdiyê, gundê Dêrna Qulinga her wekî din gundên din hinekî gav in avêtin. Em wekî alî ekolojiyê de em gavekî pîroz dibînin. Yanî ev e ji gava pîroz şikur civakekî hişyar çêdibe, xwedîderketina li gundê xwe çêdibe. Di heman demê de nameyekê ji wê civakê re dişîne ku li dema derkevin xwezayê zindîlbûna zindîbûn û zengîlbûna xwezaya xwe derkeve. Her tim em dibêjin welatparêzî, xwedîderketina li xakê ev e yanî pîvanê xwedîderketina li xak û û welatparêziya xwe ev e. Ya din em bêjin dema em dibêjin gund, gund çavkaniya jiyanê yanî ji gund berhemên berdewamkirina jiyanê, zeviyên ku hene, goştên ku hene, her wekî din berhemên pez mîna penêr, mast, nanên ku hene, genimên ku hene ji çavkaniya wê ji gunda derdikeve. Lewra parastina gund xwedî derketina li bajêr e, bajarekî paqij tê avakirin. Dema gund tên tunekirin ew bajar nabîne, civak nabîne, xirakirin çêdibe. Ji ber wê jî em dibêjin ana em çanda gund yanî em gundên me em wê vegerin rastî em îro bi rengekî zanistî binerin bera em jiyana gund kesayetên gund ji xwe hez bike. Dema ez bêjim ez gundî me gerek ez ji xwe hez bikim ew sîstema sermayedar gava dema digot tu gundî yî kêm lê yê dihat dîtin. Ne bi wê hişmendiya gundiyên ku di nava sîstema pergala sermayedar yan em bêjin a kapîtalîzm a netewperest ku wî kêm didît na. Em binerin kesayeta gund, kesayeta gundî, kesayeta ekolojiyê, kesayeta bi xwezayê girêdayî, paqijî, saxlem e her wekî din e. Lewra jî em vê dekê dibêjin yanî ji bo roja cîhanê ya jîngehê em bêjin vegerandina li gundê xwe, xwedîderketina li gundê xwe. Erê em wekî desteyên desteya ekolojî em di vî alî de hêviyên me û kar û xebatên me ku em di vî alî de dikin. Lê dîsa jî ku civaka karî bi wê gundê xwe, çanda xwe biparêze ew geş dibe. Em karin destekê daha bidin û ew gund veger rastiya xwe. Rastî jî ana ev sedsal di wilo hatî xuyanîkirin. Te dî tim digotin, berê digotin jiyana bajêr, jiyana wilo luks kiribûn, şewq kiribûn ku em bigên nava bajarê. Yanî di vir nava dikeva nika ez dikarim vê bêjim. Yanî bajarê me jî ne bajarê ku hîn mîna gundan e rastî. Yanî hîn xwezaya xwe de hene. Hinek bajar metrpolên ku hene ku tu bi roja dimeşe heta tu ji wî bajarî derkeve, dûman û qirêj û her wekî din. Çanda gund ev e ku em vegerin wê ku em karîbin jiyana wê biparêzin. Rastî jiyanekî saxlem e. Ji ber wê meselen di gund de ana ev qirêjiya wê tune. Çima? Ji ber berhemên xwe yî zêde mîna em bêjin nanên mayî, zebzeyên mayî filan didi lawirê xwe, didi her tiştê xwe ji ber wê qirêjî û gemar li wê de çênabe. Ji ber wê em vegerin vê çanda hanê, em vê çandê xurt bikin. Biborîn dema me hindik maye. Yanî 5 deq tenê mane. Ji xwe hîn gelek tişt hebûn, gelek mijar hebûn me nişîrove bike. Lê xelekek bi vî awayî bi rastî bi xelekekî bi dawî nabe û ne 4-5 ke jî. Ez di sê deqa hema wilo min dixwest ez pêşeroja jîngehê hema her yek ji we deqa xulekek ji pêşeroja we di jîngehê de ji bo roja cîhanî ya jîngehê hûn çi dixwazin bêjin ji temaşevana re. Kerem bikin. Yanî em dixwazin ji bo her kesî li jiyana xwe, li bajarê xwe, li welatê xwe xwedî derkevin. Her yek bi çi awayî bi bi derfetin kêm bin jî. Yanî ana min got ji bo ji bo bajarê xwe heger tiştekî kêm bi ji bo min darek pêwîst be ez wê darê. Şîretek lazim be ez wê nabikim. Yanî em ew tiştê mezin jî naxwazin her yek li gor derfetê xwe. Baş e. Mamoste Mihemed. Ji xwe ji bo pêşeroja xwezayê, pêşeroja jîngehê karekî pir mezin tê xwestin û me anî ser ziman di vê xelekê de. Niha em dixwazin çawa ku karekî hevbejî li pêş keve. Rast e her kes ji xwe dest pê bike, her kes ji malbata xwe dest pê bike, ji mala xwe dest pê bike lê karekî hevbejî em bi hev re dest pê bikin. Me anî ser ziman û em dubare dikin û em tekîd dikin ku jîngeh ne a girêdayî kesayetekê. Ev pir giring e ku mero tê bifikire ji ber ku nêzîkatiyê mero Ji saziyan re nêzîkatî mero ji derdora mero re nêzîkatiya taybet a şexsî jî ji holê radibe dema ku mero wilo bifikire. Ji ber ku dema ku ez dibînim kesayetek ji civaka me ji bajar baz dide derkeve ji dervê bajar lê kes nafikire çawa bajar li pêş xe, bajar biguhere. Bajar bi xwe bike cihê jiyanê. Yanî ev jî hebkî li pêş derdikeve ev mijara han jî ji bo lo karekê hevbeş. Mero dest bi dest saziyê me niha hatine avakirin, desteya jîngehê karê xwe li pêş dixe, projeyê xwe li pêş dixe lê destek tenê jî em kurdî bêjin çepka naxe. Divê ku civak jî em piştgirtî bê bê civakê em nikarin ti karî li pêş xin. Ez dixwazim tekîdê ji gotina te re ku mamoste çima kesê me ku dirij derve li jîngeha xelkê miqate lê li a xwe nemiqate. Li gor a xelkê û li a xwe miqate ba wê rewş niha ne bi rewş Ji xwe em zirara ev jî zirara şer û pevçûna ku derketiyê ku êdî em dibînin em hero Ev çanda ku hatiye di serê me de wek civak hatî çandin hebkî ew jî bandora rejîmê ê ku beriya niha jî rol dilîstin hero me didîtin wek derece sisê jî û me di nav cîhanê jî de didan naskirin vê yekê ev ev mijarek dûdirêj ji hev lê tenê em vê dixwazin dest bi dest sazî jî saziyên sivîl jî û rêxistinên sivîl û civaka me em bi hev re vî karî bikin saziya desteya jîngehê bi xwe Kar dike lê çiqasî civak piştgirtiyayê bike û çiqasî lê ji xwe re bibî lê vegerek. Kar û barê me barê me jî giran e û me raştî ser milê xwe him. Weke weke rêveberiya desteyê jî û hem jî wek taybet jî yanî em ê berdewam bin ne tenê temsîlciya me di vî cihî de wek hest û çand divê em di nava xwe de berdewam bikin. Mamoste Îbrahîm ma ma xulek tayî. Ez tiştekî zêde nakim tenê bi kurdayî ji bo civaka me Bakur Rojhilatê Sûriyê Xwe hezkiriyên ekolojiyê, hezkiriyên jîngeh, bajarên xwe, gundên xwe da ku karî bi rengekî ekolojîk, zanistî vê bidin avakirin. Yanî desteyên me li hemû kantona hene. Berê xwe bidin desteyê me. Desteyê me ji bo alîkariyê û destekdayînê hazir û amade ne. Belê temaşevanên hêja, em gihiştin dawiya xeleka xwe. Carek din em spasiya mêvanên xwe dikin. Mamoste Îbrahîm Esad Hevserokê Desteya Jîngehê a Bakur Rojhilatê Sûrî mamoste spasiya te dikim. Mamoste Guwîn Hemed Hevserokê Desteya Jîngehê a Kantona Cezîrê carek din destê te sax û spas. Mamoste Mihemed Ehmê ew jî Hevserokê Desteya Jîngehê a Kantona Cezîrê Ji xwe em cadî spasiya te dikin û em spasiya we her siya dikin û îro ji xwe xeleka me wek dibêjê bi dawî nebûye ji ber gelek mijarê din hebûn. Lê înşala rojê bên em ê bi hevdû re berfireh bikin. Belê temaşevanên hêja û delal.